Silav şev baş hevamno îşev mijara me tenê axaftina dawiya Duran Kalkan e. Ji rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê kecekê Duran Kalkan daxuyaniyekê daye reportajekê daye Ajansa Nûçiyan na ya medya haberê bû bar dikim hatiye weşandin me ji Ajansa Firatê girt an erê Anefê me ji wê derê girt. Axaftinek balkêş e yani bi qasî ku em jê fehm dikin pêvajo li ber Kendalê ye. Pêvajo vê gavê li ber Sekinî ye hevano. Yani çawa diçe dewleta Tirkiye sûcbar dike, bi sextekariyê sûcbar dike, bi taktik pêşxistina taktîkê sûcbar dike. Yani hinek axaftinekê balkêş e, bar dikim wê bandorekî pir ciddî li pêvajoyê bike. Îro ez dixwazim vê mijarê bi Ronî Ruhera guftûgo bikim, şîrovê bikim. Ronî Ruha merheba bi xêr hatî. Merhaba serçavê min silav û rêza maste şte û jevalên me temaşe dikim. Têvîdarim tu başî. Ez başim spasiya te dikim. Ev reportaj ya bi rêz Duran Kalkan daye medya xeberî gelek girîng e dîrokî ye ji demeke wisa da û ez vê jî bibêjim nûpelê parvekir niha di nûpelê da 100,000 hatiye xwend. Yani tamamî çepemeniya Kurda niha ji bo biyê tevahiya gelê Kurd anha nûpelê wê derê rolekî mezin lîstiye 100,000 hatiye xwendin di nûpelê da û min jî bi xwe di nûpelê da yani lê rasatim min yana haya min jî çê nebûye. Yani pir aliyên vê hevpeyvînê hene ji dewleta Tirkiyeyê dibêje takyecî, taktik pêktîne, hîlekar e, bi rêya vê pêvajoyê dixwaze tevgera me ya siyasî bi temamî tasfiye bike. Vana gotinê pir vekirî bikartîne û li cem hêzên navnetewî jî wekî hêzên Amerîkayê, Ewropayê eger piştgiriya wan bigire hêzên welatên Ereban eger yani ne ku eger dibe çûye cem wan biye parsek li pê piştgiriyê digere tenê ji bo şerê li hemberî Kurdan. Ya dibe hinekî medenî bin, însan bin. Yani milletekî rojata navîn milletê Kurd heye bi qasî 6 milyon nüfusa wî ye. Dixwaze bu ara bijî, dixwaze bu ara bibe hevalbend lê hûn dijmeniya xwe yani ji hebûna milletê Kurd înkar dikin hûn diçin ji bo qirkirina wan li piştgiriyê digerin. Yani tu çawa şîrovetkî nizanim ez bi xwe wekî axaftinekê dîrokî dibînim û ez dibêjim bi vê axaftinê re dewleta Tirkiye wê vê pêvajoyê wisa bihêsanî nemeşîne. Mamoste min 11 xal jêgirtine niha not li ber min in 11 xalê yani ji bo min girîng jêgirtine bi taybet ve xalana jî hemî derbarê vê meselê de ye yani vê mijarê de ye ev mijara ev pêvajoya di navbera bi rêz Öcalan û dewleta Tirk da dimeşe haşo ve pirsgirêka navbera Kurd û Tirk de ji bo wî çareserkirin. Di ve 11 xalana da yekemîn yani ji bo min tamam ev zelal e balê dişîne li ser kê ev kesên li nav dewleta Tirk da û ev 40 sale xwe bi vê şerî xwedî dike yani ev in hêzên dewleta Tirk jî ra dibêjin randçi hêzên şerxwaz û xwe ji vî şerî xwedî dike vana bi hera wî nahêle ev mesele çareser ev êşa Kurd û Tirkiya dîrokî nahêle çareser bibe yek binê vê zelal dike a du da gotinekeke jî min gelek jî hez kir tidî dibêje dibê di nav Tirka da gotin gelek bikar tê di Garp cephesinde yeni bir şey yok dedi. Sonra da mesela nefiskareki Alman bir nava romanek wî heye. Velhasıl di çeperê an enya şerê Gerbî da tiştekî nihîne. Ya di çi meselê da dibêje yani ev tiştên me kir dewleta Tirkiye bi tavî wê nikanî bi xeyal bikira gafên bi rêz Öcalan avît û ew biryarê wî dan me çawa şopand Tirkiye bi tavî nikanî bi xeyal bikira lê me pêk anîn vana me pêk anîn lê bilê em dinerin di enya Gerbî ya
غربی دا تشتکی نه هنینه هر تشتو که بره یعنی دولتا ترک دا تشتکی نه خو نگوهرتیه جبوی من خالد سیمین من خال افجی پس ویج دا کم پیش یعنی افجی باسا چه دکه دبیج راسته لانیا غربی تشتکی جدا نینه باخچلی گوتبو برا برز öcalan وره مجلسی و ده سالونا دم پارتی دا باق و برا الانقلی سیاستی خویا یه گوتنی خوش بیرک کرنه و چاوا ده ایمرالی دا و پیواجوی بمشینه یعنی بانگوازی همان دمی لباخچلی جهه آن همان دمی لدولتا ترکیه یعنی واتشتانا و گوت و سروی اساسی ev pêş ket birêz Öcalan jî bersiv dawe got madem ki hûn samimîne hûn dixwazin wî jî bersiv dawe û heman demê emir dame û me jî pêk anî lê belê di cephê Tirkiyê da xên jî xapandinê tiştekî din nîne. Welhasil xalê min nav bernamê de ez kanim notê min girtin ez kanim bixwînim vê jî tînî ziman yani cem min xala çara jî di şert û mercê dîlgirtinê da însanek kane çi bike di pergala sistema yani di pergala işkencê û lêdanê da û a zulmê ya îmralî da însan kane çi bike dewlet Baxçelî bawer dikim ji bîra kiriye berî viya niha gotibû bira were biaxife lê bi gotina Xurucu Önder çavî wî lêyê me bixapîne lê na vê gotinê em nayê xapandin yani dilê me xweş dike pesnê me dide bi wî hewa bi vê gotinê dixwaze pesnê birêz Öcalan bide ew jî bibêje meşrû me kiriye em qebûl dikin û ji wan wendê em ê bi vê tenê bisekinin û em ê jî bixapin lê na mixabin em bi vîya naxapin û ji bo min jî yani ev gotin gelek kilît e mezin e kilîteke girîng e yani bi pesnê dewleta Tirk û bi wî hewa ser çavê me bibû û halana de me hilde û pesnê me bide em bi wî hewa naxapin na rast e yani ew jî mühim e lê tişta herî balkêş dibêje ez hema vê jî bînim me kongra xwe pêk anî me hem biryar girtin lê em biryaran pêk nayînin em naxwazin biryara jî pêk bînin em nikarin biryara jî pêk bînin çima çünkü êk û vê pêvajoyê birêve dibe Öcalan e yani seroketiya me ye dibe ew ancak derkeve pêk were yani hala hazir tiştek ku em fehm dikin di rastiyê de di pêvajoyê de tu guherîn tune ye yani pekeke biryar girtî ama pêk nayîne dibe şertê me gerek were cî şertê wî jî serbestiya Öcalan e yani wê demê di pêvajoyê de çi heye yani pêvajoyê de tiştekî em nabînin birêz Duran Kalkan ata vê gotinê dibêje vê jî zelal dike dibêje zaten me di kongra donzêmîn kongra xwe da dema me ev biryara girt me ev jî anî ziman ev şertê din heta pêk nê evên gafên hiqûqî nê avîtin em ji niha pê ve tiştekî nakin me biryar da û me vayê eşkere kir em ê xwe fesxa xwe me daye em ê xwe fesح bikin lê belê me di wê derê de jî anî bi ziman hetanî birêz Öcalan azad nebe û nê li vê derê vê biryarê pêk nîne kesekî din nikan pênîn ev vê biryarê ne em pêk tîne û ne pêk tê û ne tu şervanên pekekî çeka ji destê xwe berdide hetanî birêz Öcalan ne azad be ne li derve be û ne aktiv be û nikane bi yekayek bi her şervanê re têke bi têkiliyê û êdî hetanî tew serbest nebe ev şert pêk nayê û ev jî dibêje ne em neh dibêje dema me ev biryara konferansa donzeyemîn kongreya donzemîn girt me zaten anî wî ziman me vî şertî ev kongre pêk anî yani tiştek ku merû fehm dike hevalê ronî tiştek herî mühim Dewlet Baxçelî dibêje ya hin rayadarên dewleta Tirkiye dibêjin Hakan Fidan ew jî di banga Öcalan de qesede jî heye rojava jî heye bi van gotinên Duran Kalkan ev hemî gotinên rayadarên dewleta Tirkiye pûç dibin çima çünkü Duran Kalkan dibêje heta ku Öcalan di zindanê de be çi dibêje bila bibêje
ji bo kîjan beşê Kurdistanê çi peyam dişîne bila bişîne em pêk nayînin. Şertê me heye divê pêşî azad be paşê em gotinê wî pêk bînin. Yani te wisa fehm nekir. Ya zaten serîse de ev Yani vê wê zelal demê dibêjî îşê Devlet Bahçelî tune bila rabe bibêje gotinên Öcalan vê meselê digire nava xwe, çekberdana Qesedê digire nava xwe, nizanim pejakê digire nava xwe, tiştekî wisa tune bila herkes rehet be, tu tiştekî nagire nava xwe çünkü Duran Kalkan dibêje anha me pêvajo blokekî diye. Pêvajo blokê, sekiniye. Heta ku Öcalan neyê berdan tu tiştekî cî xwe nalive. Em biryaran pêk nayînin. Tê çi manê em biryaran pêk nayînin? Yani me biryar girtiyen pêk nayînin. Yani demek em gotina Öcalan pêk nayînin. Çünkü heta di zindanê de be. Bila serbest were berdan, bila were gerîla îxna bike, bila here rojava îxna bike, çi dike bila bike, pêvajoyê ew bi xwe birêve bibe. Yani veya tiştên îro Rêzdar Duran Kalkan gotiye dîrokî ne, bandor li pêvajoyê dike, pêvajo blokê biye, pêvajo sekiniye pêş nakeve. Dewleta Tirkiyê ya divê bi xwe gavan bavêje, eger bixwaze gavan bi aliyê Kurd bide avêtin dibe Öcalan serbest berde. Çara wî tune wekî din. Ew xasa mesele zelal e. mamoste divê dirê de dixwazim hewceyê ez vê min vê zelal bike. Yani ev tiştê bi rêz Duran Kalkan dibêjin yani didî em tiştekî navpê ve pêkinîne neke ji nişka ve PKK rêveberên PKK vê dibêje. Zaten li gorî vê hewa ev biryar girtin. Yani ev mesele destpêkê de wisa bû Kongra Donzeyemîn ya PKK pêk hat li ser vê esasî pêk hat. Em ê biryar bidin û heta sembolîk em ê werin çeka jî bişewitînin lêbelê gerek bi rêz Öcalan li derve be. Yani ne tiştekî nû he dibêje tedî weke bibêjin tedî nav çapemeniya Tirkiye ez bawerim wê wiha bînin ziman. Duran Kalkan derketiye û pêvajoyê têk dibe yani lendî jî pêvajoyê dipeyve. Na zaten destpêkê da ev rêveberên PKK yê li derve yê Tirkiye bi weke qandilî bi nav dike zaten li ser vê esasî ev kongre pêkanî û ev feste qebûl kirin û hetanî sembolîk bersê hozat pêşenga jina Kurd ya bi nav û deng ew jî derket bîst û neh hevalê xwe ra hat çek sembolîk şewitanin. Vana weke krêdiyên mezin dan lê bi ser çi esasî dan da ku em ê vana bidin em ê rê cîhanê bidin û rê Tirkiye jî bidin û rê civaka Türk jî ya di tirsê jî bidin em amadenin. Em amadenin û em nalîzin û bê heneke û ev ji bo me tiştekî dîrokî ye em amade ne. Lêbelê şertek heye û bi rêz Öcalan zaten wa şertê xwe dema Sırrıya Önder li İstanbulê dema ev nameya bi rêz Öcalan hat xwendin tedî dawî de çi got? Got bi rêz Öcalan herî dawî ve gotinan ji min re gotin gotin neketine kaxezê lê ev gotin hewce bû ji min re gotiye dema te ev xwend û şîn da têva gotinê min jî pêve bike bîne ziman. Çi ye? Şert û mercên hiqûqî wexta hewceye berê şert û mercê hiqûqî bi cî werin dawiyê PKK rêveberên PKK biryarê bidin û xwe festehe bike. Zaten ev ji destpêkê de wisa ye. Ama ez dixwazim radyo gotina pê vekim û mirovkan dewam bike. Ev reportaja bi rêz Duran Kalkan dîrokî ye. Zaniş çêlê de dîrokî ye ji weke kes hêla xwe çawa lê dinarim ji bo min çawa dîrokî ye û gelek kesî min re ketin têkilî na peyam gelek kesa jî biriya Facebookê min re peyam şandin ji bo tevaya civaka Kurd dîrokî çünkü di civaka Kurda tirsek hebû, metirsiyakek hebû, nezelaliyakek hebû, gumanek hebû, gelo yani em Kurd hemî serê xwe didin ber kerê û em nizane wê çawa bibe. Bi rêz Duran Kalkan ev zelal kirina heyranhaya me ji her tiştî heye û anî ziman serê xwe em hema wiha nadin ber kerê tiştekî wisa nîne. Çünkü di gelê Kurda ev tirs heye. Yani mêzeke ez dixwazim vê wa bi zelalîtî bi sê çar gotina bînim ziman. Çel salê gelê Kurd didin nîne çel salî bixebite şer bike çel hezar şehîd bide sala PKK dikim. Çel sal çel hezar şehîd çel hezar gund û bajar bê xela kirin û çel hezar milyon nizanim çi trilyon dolar. Welhasıl wata em li vê rêxistinê dinerin em li tevgera azadiyê dinerin
ev heye yani 40,000 şehit heye û 40 sal heye û 40,000 gund û zançe hatine xerabkirin heye wêranî heye metirsiya gelê Kurd ji vê hêlê de hebû welhasıl ev reportaja birêz Duran Kalkan ji vê hêlê de li goreyê min dîrokiye pêwîst bû di vê demê de ev dengekî wisa derkeve her gelê Kurd yek metirsiya wê hebû û yek dilê wî Kurd û Kurdistanî lê dixe pêwîstiya wî ji vê bangê ji vî dengî hebû. Mesela dibêje ji bilî azadiya reberapo tu kes nikare şervanekî jî ji çî bîne xwarê. Baya pir mühim e. Tabii basa hêzên navnetewî jî dike dewleta Tirkiye biye parsekê alîkariyê çûye diqada navnetewî de alîkariyê dikere li hember milletê Kurd amedekariya şer dike. Vaya jî noqteyekî ne balkêşe li gorî te. Pir balkêş e eger gotinê te qediya bi dixwazim seviye şîrovakê bikim. An jî tu dewam bike. Na şîrove nakim. Min Yani tenê bîrim bîre hevala hemî daxuyaniya tamam. Duran Kalkan min di vîdeoyekî taybet de xwendiye di vîdeoya beriya niha piştî nîvrê min xwendiye hevalê ku bixwazim piştî bernamê dikarin hemî axaftina Duran Kalkan godar bikin. Kerem Keronî. Tu zanî rêya çi girîng e? Yani biracı dibêje hatta kanı versiyonu YouTube'da bakayım. Kürtlerle kardeşleşmek için bir şey söylememişken Gazze'ye gitmiş işte Gazze'de savaşı çıkaran bilmem şunlar diyenlerle barışçılık oynuyor. Onların ellerini tutuyor. Hani o eller kanlıydı. Ne çabuk unutuldu. Nasıl oluyor bu? Niye buna tepki gösteriyorum? Niye ifade etmek istiyorum? Bise ez Şunu ifade kurmancıyê etmek şöyle bixunim dekekî ez kurmancıyê bixunim tu hema şîrove bike hema ez pir zû dixunim hevanla binêrin. Tamam. Ez hema zû Fermo ama dixunim. fazla Ez hema fermo zû biş. bixunim tu paşê şîrove bike. Ji bo ku heval jî bizanim em qala çi. Duran Kalkan dibêje ji bo şerê Gazayê bi dawî bikin bi beşdariya bîst serok dewletan li bajarê Şerm el-Şêx civîn hate li derxistin yên ku şer derxistin niha bûne melekê aştiyê li Misrê aştiyê dixwazin qaşo çima du salan şer kirin. Encamê vî şerê çi bûn? Çend hezar Filîstînî hatin qetil kirin. Hewl didin mîna melekê aştiyê xwe bidin nîşandan. Erdogan li Şerm el-Şêxê li Misrê çi digere? Erdogan diçe cemiyet teslîmê wan dibe. Hewl dide bi wan re li hev bike. Hewl dide li hember milletê Kurd piştgiriyê ji wan bigire. Maqey em vê yekê fehm nakin. Gelê Kurd ew qasî xala xwişk û biratiyê kiriye. Milletê Kurd ew qasî behsa dostanî, azadî û demokrasiyê kiriye. Rebera po 24 saeta ranazê bêhna xwe venade lêkolîn dike serê xwe de îşîne. Hewl dide wê esnekbûnê nîşan bide. Tevgera azadiyê bi jin û zarokan ve bi cîwanan re ew qas biryar girtin gavavêtin lê şûna ku qîmetê vê yekê bizanibin bi wan re yeketî ava bikin hêza demokratîk ya Tirkiye derbixin holê û bibe welatê civaka azad û demokratîk çi dikin hewl dide ji derve li hember milletê Kurd piştgiriyê kom bike. Evet. Tamam. Mamoza tsane جوی ما همینه پیوست. چی پیوست؟ کن. Yani dibêje Erdoğan li Şarm el-Şêxê çi dike? Pir zelal e. Feqet pir zelal çi dike? Da ku Kurd dayîka xwe nebîne û gotina Türka meşhûr hebû ya Kurd dayîka xwe nebîne. Feqet di vê derê de polîtika Kurda an zimanê Kurdan rêveberên Kurda ez hinekî bi xwe car caran neecbînim. Zanî çima? Zanîn me parantezekî vekira baş dibû. Ew çîroka bila Kurdiya xwe nebîne ew çîrokekî me parantez vekira bigirta pir baş dibû. Ji ber ku ez wisa dizanim ku hin hevalê me wê çîrokê nizanin. Ya tu dixwazî tu bibêje tu dixwazî ez bêjim. Na tu bibêjî şixem nak. Kurdekî Tirkiyekî her du jî ceza îdamê xwarine. Baş e? Cezayê sêdarê. Erê cezayê sêdarê cezayê darvekirinê. Îjar cellat berê ku wan darkeve daxwaza wana dawît pirse. Pêşî ji yê Kurd dipirse. Dibe niha em te darva dikin nîgê xwe li kursî dixim tu dikevî dimirî. Daxwaza te ya dawît çi ye? Dibe dixwazim diya xwe bibînim. De Kurd e, dilşewat e, hestiyar e. Dibe ez dixwazim diya xwe bibînim. û li gorî adetan jî însanê ber sêdarê berê ku were kuştin daxwaza wî ya dawît çi ve dibe were bi cîhanîn. Normal adetê dünyayê wisa ye. Îja dor hatiye wê Tirk. Dibêke ku tu çi dixwazî daxwaza te çi ye? Ewsa xar li evê Kurd dinêre dibe ez jî dixwazim bila diya xwe nebîne.
دخواز من داویه اوه ام دخواز کرد پیگنی برا کرد دایکا خانه بینه دخواز داویه او یعنی میرک دچه بر مرنه دخوازا ویه هری مزن اوه بلا کرد دیاخوا نبینه چیروک جوی درید تمام یعنی از این سلزانم من پرانتز گرد احمد aynı yani mesela dedi zaman ki Erdoğan للشرم الشيخ içinde zaten bu kur dayıka falan bile fakat em dvedi da az car carna bu ka dafanin revebrin gali kurt per car carna na acbinim çuma na acbinim yani madem ki hund bine konjektör hatiye guherandın havceye جبوی کرد دایکا خواب ببینه میزه که اوج بوی کرد دایکا خواب نبینه چه دکه ده هر جنب جیراد گو ظالمه ده هر روی دری جوان جم سیسی پکی جبوی کرد دایکا خواب ببینه تو چه دکه جبوی کرد دایکا خواب ببینه چه دکه نه اینو این ناتو د پاریز ای کردا د پاریز روجاوای کردستان کیه ناتو یعنی هزا سرکه یا ناتو پیگانیه امریکایه مادام کی وقت وسطه جبوی کرد دایکا خواب ببینه از ناکم بین حسابین 40 سال بری از دی ببیجم tamam نها دردیمن از سر پریرا در باسم کرد دایکا خواب ببینه والحاصل داخليا بريز دوران قالقاي zaten د مقصد 27 سال وگرا کمپریا ناونتوی الهمری ریبری گلی کرد پکاتیه لما هاتیه دانن مثلا گاز وانا از بخواه شرح خودم پرنه پرسکریکا کرده حوجه رو دبیر روشا قریدیک دا جبوی کرد دایکا خواه ببینه ام هنه کی مرو پرستی خواه بشون دا دینه کلکه که دینه کلکه که لی ev daxanya birêz duran qalqan giring e pir giring e û ji orta eyata Qur'anê gotiye metirsiya gelê Kurd gelekî wanî metirsiyê me a gelê Kurd bi tevahî hinekî sivik kir û zaten ev çend sal e tevgera azadiyê ya li çol û çepera û heman demê li her hêlên cîhanê ye û şer dike û çend hezar şehîd daye ne zarok zaten haya wê ji we heç sana heç tê dibîne ama mesele pir girîng e da ku rêveberekî vê tevgera azadiyê derkeve ber kamera bibêjin xema me xwin em ne zarokin em baxçelî bi çend gotinên xweş ji bo rêveberên me yê hetanî niha ez vê gotina min tevê dikim tedî yê heta niha tedî ji birêz Öcalan digot çi nizanim qatilê çi ji niha çawa bûye nizanim birêz Öcalan nizanim avekerê nizanim PKK da çi gotinên xwe والحاصل بمخویا کردن نه حیرانا ev hareketa 40,000 şehîd daye bahçeli gotinê wî ne pir derbasdar e û muheqeq zanim ne derbasdar e lê belê pir girîng e da ku ji gelê Kurd re bê gotin ev ji vê hêlê de pir girîng e ev ji vê hêlê de pir girîng e feqet adin çi girîng e adin çi girîng e anha komple navnetê wî pêk hat berî vî 27 sal berê pêk hat derbas bûye niha di destê me de pir tiştê delîlê zelal nîne rast e hêza NATO ya Amerîka serkêşiya wê dikir bi rêz Öcalan ji Sûriyê derxist û welhasil herî dawiyê li Kenya girt û herî dawiyê wan da Tirkiyê ev zelal e tên jî wê pir tiştê din zelal nîne ama niha çawa bûye 27 sal derbas bû niha hêza NATO رخمی وی لگل تیه روجاوای کردستانی لگل تیه برز فرمانداری جنرال کرد مظلوم کوبانی کی و چی ما ام نزانه کمتانی کی پنتاگون از دمکی جاری درکی بیار روشتم کنیا برز مظلوم کوبانی ریمده و کنیا گوتوی ما ام نزانه مظلوم کوبانی کیه والحاصل نه هیزا ناتو واتا جمته به هنه تشتی جام ناکد تخمین مجبوی کرد دایکا خواه ببینه هنک تشت هی حوجه امروف ما چقاس ایشی خوش بیا کرد ما چقاس کس عفو کرد و دولت داویه عقل دولت دا جبوی برجواندیه خواه ام نکانن کینین شخصی رک و کینین شخصی باجون ام جبوی برجواندیه گلی کرد والحاصل از بی قیدی دوید ریدا جی حوجه ام ویج ببینه هیزا ناتو یا لهمبری بریز Öcalan ev komplo pegani heman demê Rojavayê Kurdistanê ye zarokên rêbera Podparêz
Yani o mesele ki dine diye ez bu nakem nava mesele yan No, komplo ما ya خاطر بين نوتيجي مقاس زي بكم. yani eme tamam eme veke tevgera Kürt veke milleti Kürt em nikarin li pey tolhildane bigerin dawdoza milleteki heye hêzê navnetewî hene NATO heye elbet dewleta Tirkiye endama NATOyê piştgirî girtiye ne tenê di mesela komployê de di şerê rûbirû ê li hember milletê Kurd û ewladê milletê Kurd te rol lîst NATOyê rol lîst çekê xwe daye sîlehê xwe tang û topê xwe daye vaya da tê zanî ama îro madem ki me bi însanekî weke dewlet baxçelî re pêvajo daye dest pê kirin em çawa ku dibêjin dijminê herî mezin ê milletê Kurd dewlet baxçelî û zihniyeta wî ye madem em bi wî re li hev tên em çima bi hêzên hegemon re li hev neyin em çima bi Amerîkayê bi İsraîlê re li hev neyin bi Ewropayê re li hev neyin Ewropayê tiştekî me nekiriye tamam em dibin navê endametiya NATOyê de piştgirî dane dewleta Tirkiye ama bi vê pêvajoyê re îdî dibe em bi wan re jî li hev bikin hêjmara dijminê xwe kêm bikin hêjmara dostê xwe zêde bikin em mecburin tenê bi dewleta Tirkiye re meseleya Kurd hel nabe doza Kurd û Kurdistanê dozek navnetewî ye hemî milletên ku di nava netewên yekbûyî de pêşengin ew pênc dewletên serekeyê netewên yekbûyî dibe erê bikin vê pêvajoyê wisa nebe pêvajo serê xwe nagire ji ber ku sextekarî heye hîlekarî heye çawa ku duran kalkan dibêje binêre yani di wê derê de tu mafdarî dibe em tekîliya xwe bi van dewleta re baş bikin duran kalkan dibêje em ne exmeqin em ne zarokin jî divê herkes rastûrînê rast biaxive yani ev wisa nabe ji bo pêvajoyê dibêje ev wisa nabe bi vîya we ev kar nameşe ma wê gel nebîne ku ev lîstik ev hîlê ye mesela dibêje ne بله بله divê binêrin zemîna hiqûqî çênekirine tiştekî ne amade rebera po çawa bikar ve pêşengî bike destûnî wî girêdane kirine tejîtê yani vana tiştê mihîmin derekî de behsa mafê netewî milletê Kurd dikir ez li wî digerim ez wî jî bînim بله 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 جمل قال حتى يا مش قريه دي بيجي انكارنا كردبوني واف ذهنيت تا سياست تا هنج في ذهنيتي هنج في سياستي دبرنا ضايع يعني دولة ترك اف سياست تا انكار كرنا كرد هن دبجي برنا ضايع ابونا كرد ناس ناكه ناس نكريه كرد راك نابيجا كرده يعني تدي بيها تركيا قال لي تركي ترك ام ترك تدي والحصل نابيجي كرد را نابي كرد بحثا ما في قال لي كرد ين تويناك برسكريكا كرد يا نا هي ال روجات نابين انا تركي والحصل وي وك برسكريكي نابين قبولناك والحاصل بديت من اني والحاصل سركان تبي ليجرينا ويجي ابنيتا ويجينا يعني دبجي برد وانا يكي بيجينا اما خويا ام ليجرين وام هولدان وابنيتا وانجينا ام من وقت جمن بشا خلا حفطه من القيكريه جرين جبوي من مثلا اف جي بريز دوران قلقان في جلال دبيش هاي ما هي ام دبينا نه قصبر هوايا راست ام امادن بكن شرطي كمين بريز جلان ويدر كودر وجبوي با برسكريك انه هم قال كل جمن وك حاله حفطه من قيكريه وانا حوجه افجي چاره سر ببه راست بريز جلان ويدر كودر امي تمامي خو بقدينه وبريز جلان راج بوي جاري اب بيواجو چاره سر ببه حوجه خبات شي ببه شي اف شي يعني ما في قال كرد قبول كرنا قال كرد والحاصل اف جي حوجه چاره سر ببه يعني في مليلا جي اف بانگا ان اف ريبورتاجا بريز دوران خالقان براستي جروكيه قال جرينجا yani ez watê ki mezin de mesela vê derê tiştek ku te got gotinê wî tam wîsane hikûmet yani bahsa aliyê îxtidarê yê dewleta Tirkiye dike bahsa AKP MHP dike hikûmet hîn jî dev ji zihniyet û siyaseta înkar û qirkirina Kurdan bernedaye hebûna Kurdan as nake ji Kurdan re nabêje Kurd qala mafê Kurdan jî nake hebûna pirsgirêka Kurd jî qebûl nake
لێگەری ناوانیاش بۆ چارەسەریەژی تونەیە لە بەرامبەری تشتێک و مەکردنە تشتێک تنێک وان کردە تونەیە حتەنا کۆمیسیۆن هەیە داخفن tenê bila bila yani tenê wextwan da dikin mijûl dikin ew mesela mijûlkirin yani oyalama ye tenê wextwan da dikin em vê yenekî vekin ser vê biaxafin yani tane metrisiya gelê nav gelê Kurd a zaten ev e yani piştî banga Birêz Öcalan û Kongre pek ya fesekirnê hêviyakek hebû dewletê nabêvek av babêj lê belê weke Duran Xalqan jî tînin ziman li holê dewleta Türk ji bo rast durust be û weke mafê gelê Kurd nas bike di praktîkê da zaten gafeknîne lê em niyetê jî dixwîne niyetê de jî nîne heta nav bernameyê te da me vana ji me çawa anî ziman me digot mesele Rojavayê Kurdistanê da ku Kurd wê dilê statûyekê li destê xwe da Velhasıl Birêz Duran Xalqan ji vê xweşik weke helbestê aniye ziman ez wê jî bibêjim yani bi axafkî li hemberî qamara gotiye ama ev hevokana bi rastî xweş li pê hev û bandorê li mirov dike yani di ciyê xwe da zelal û hedek jî min gotiye wek destpêkê wekin ayetê Qur'anê hemî li ciyê xwe dane di bernameyê te de heta niha me çi digot gelek car jî dibe serviya jî hinek trola êşî me jî kiriya heyran ev pêvajo mesele ji bo Kurd statû destê xwe nexil ev qayrana rojata navîn derketiye holê û dewleta Türk berê xwe daye îmraliyê da ku bi hawakî Kurda zaman jê distîne Birêz Duran Xalqan jî zelal dibêje û di cî de ye û rast be weta mirov ya tîne ziman neke em piştgiriyê nadin pêvajoyê em tev hêvîdarin ev mesele çareser bibe çareser bibe yek şertê Kurd çi ye şertê hêla Kurd çi yek bê şert û guman Birêz Öcalan wê azad be li derve be û dilê wî ku bixwaze wê li wir bişî du bê şik û guman gelê Kurd wekine tew bê naskirin mafê wî ziman mafê wî çandê û ev mesela zimanê Kurdî wê dedî qedexebûna wî û heta di mekteba da hetanî 5 sala weke dibe çi zarokê nere mekteba 5 sala dixwîne hewceye mecbûrî bi jîna yekî hil bijêrî an hil binêje na ya hewceye mecbûrî bi çawa na li Swêsra ziman weke tedî Almanî û Fransî û wana kişan kantonê bi feq nake ev zimanê mecbûrînin gerek bi bielime her wiha welhasıl Birêz Duran Xalqan vê zelal tîne ziman dibêje dewleta Türk em dibîne Birêz Öcalan ev şans dayê û Birêz Öcalan ji me xwest da ku em jî wî bişopîne me jî şopand lê em dibînin dewleta Türk li pê projeyek din li pê tiştekî din zeman ji me distîne da ku Kurd ev qeyrana derketî holê vê bikar nîne nebe xwedî statû vê zelal dibêje halekî din ya pir mühim heye Duran Xalqan aniye ziman ew jî mesela ew ye mesela poşmaniyê binêrin belê mesela em salekî em dibêjin mafên hewekhev ê milletê Kurd û Tirk em basa edaletê dikin Tirk heqê wî çi be ê Kurdan jî ew be her derdor dibêje em dibêjin bila dewleta Tirkiyê zemîneke hukûqî amade bike ku însanê me bikaribin dev ji şer berdin werin ser zemîna siyasetê baş e qas maqûl em diaxivin dewleta Tirk rad ve çi dike tam bêaxlaqî dike dibêje bila werin poşman bibin bersiva Duran Xalqan mesela Duran Xalqan dibêje em pê hesiyane qanûnê ku em li bendê ne derbixin qaşû em ji vê derê biçin ji xwe siyasetê bikin yan jî belkî ew neyê hevalî wî werin ji ber ku ew dibêjin rêveberên tevgerê bila neyên tamam qanûna poşmanî derxistine veya teklîfeke bêexlaqe li milletê Kurd û li ewladê Kurdan Duran Xalqan çi dibêje em ji niha de bibêjin ew ê qanûna poşmanî derxin mesela Duran Xalqan tiştekî zane dibêje ji niha de divê em ê bibêjin qanûna poşmanî derdixin veya îlan e Duran Xalqan tiştek ku dibêje îlan dike îsyan dike anha bang li milletê Kurd dike dibêje ev kesê ku ev salekî em bi wan re di nava qaşo müzakereyê dane vaye qanûna poşmanî derdixin bila haya we hebe binêre niha de em bibêjin qanûna poşmanî derdixin eger tiştekî wisa derxin
بلا بکن چاوی خو بلا بگرن ناو سری خو بخن جه چی دکن بلا بکن yani küfre duran kalkan devleta Türkiye'de dede habera yani ve چل kanun سالی kudra kabla bıkmıyor. 40 سالی البنده بن 40 سالی رو که متافور وی بکاتینه 40 سالی بسکن البنده وی به ال پیک نای جلا تو کسی مدا پیک نای یعنی کسی نای ناوی ام پوشمان بونه ما چک دای دسته خو سوا گلی کرد مافی کرد مشر کریه کسی وی پوشمانی 40 سالی بنده بیشی کسی وی ناوی نی نزمان وی Bila tu kesek hizmet tişteki usa hevineke ne mümküne şu ne mümküne yani kısadan avuç ne abi yani. Yani dibêje dilcem de salatariye tu guherinekî zihnî di siyaseta wan da pêk nehat. Mesela tê fehmkirin ez vê ji denim ser ekranê veya binêrin. Vana mühim e. Hevan vana daxuyaniyên vana gotinên dîrokî ne daxuyanîn dîrokî ne ji ber ku ji destpêka pêvajiyê virva milletê Kurd li bendê bû ku tiştê wisa rasyonel werin gotin ku tê de mantık hebe û rastî tê de hebe. Yani em tev alîgirê pêvajoya çareseriyê ne. Ez bixwe ji her kesî zêdetir dixwazim pêvajo pêk were. Ez ji her kesî zêdetir dixwazim însanên me, ewladên me ji serê çiyê dakevin, siyasetê bikin. Em layıqê diplomasiyê ne, em layıqê siyasetê ne. Em layıqê ragihandinê ne, çapemeniyê de em bixebitin. Yani şer icap nake. Wextê ku rêyê din hebin. Dewleta Tirkiye hemî riyan girtiye. Mamoste divê da beşek min cem xwe girtiye heta nabeşê min te wek çûnin tê jî eyn tiştgirtin ama yek cem xwe girtiye weke beşa niha fazim vê bînim ziman divê da dibêje welhasıl bi hawakî samîmî nêzî vê pirsgirêkê nabin dewleta Türk. Ev zihniyet û ev siyaseta wan nehatî guherandin. Taktîka dikin, polîtîkaya dikin. Ê dike hew evin tiştekî din zaten li holê nîne. Rastiya da herî talî da dixwazin PKK tasfiye bike ji bo tasfiyekirina PKK çi destê wan tê dikin. Wekî din tiştekî din li holê armanca wan nîne yani dibêje weta mirov biya veke zaman dide wenda kirin taktîk dike nêzî pirsgirêka li holê heye nêzî wê pirsgirêkê nabin û ji bo PKK tasfiye bikin çi destê wan tê dikin wekî din tiştekî din nakin. Tek armanca wan ev e. Rast e. Welhasıl fermo. Mesela ev gotinek ya ku te got pir bi bandor e heval jî li ser ekranê dixunin yani guhertina zihniyet û siyasetê pêk nehat li cem dewleta Tirkiye. Yani ew guherîna zihniyetê ku me di nava tevgera xwe de pêk anî bifikirin rêxistinek 40 salan bê rawestan şer dike di nava şer de ya rêxistina herî mezin a çekdarî ya rojhata navî ne. Heta ya dünyayê ya rêxistina herî mezin e. Bifikirin bi biryarekî wisa radîkal dibêje em dev ji çekan berdidin. İdî sîleh bikaranîn di jiyana me de çê nabe. Ji nişkeva. Li hember biryarekî ew qasa radîkal dewleta Tirkiye di zihniyeta xwe de guherînekî biçûk jî çê nake. Yani acayip devlet e. Acayip dijminî dike ji milletê Kurd ra. Ne tenê ji milletê Kurd ra jî. Hemî milletên herêmê. Yani guhertina zihniyet û siyasetê pêk nehat. Tê femkirin ku taktik dikin. Tê femkirin ku polîtîkayê dikin. Di rastiyê de ji bo PKK tasfiye bikin çi pêwîst be wî dikin. Yani ji van gotinan vekirîtirî dî çi heye? Mesela. Beriya niha hefta borî wextê ku em axivîn fermandarekî din jî behs dikir. Digot dewleta Tirkiye di ser rêbertiya me re dixwaze tevgera me tasfiye bike. Niha duran kalkan ya êdî pir baweyekî vekirî dibêje. Yani devleta Tirkiye ji bo PKK tasfiye bike çi pêwîst be wî dike. Yani niyeta devleta Tirkiye bu Kurdan ra li hev were ew Kurdbûn û Tirkbûn êdî bibe yek Türkiye bibe welatê hevbeş ê Tirk û Kurda derdê Tirkiyeyekî wisa tune ye. Yani duran kalkan dibe eger tiştekî wisa bibe yani hebûna PKK mana xwe tune ye ji xwe.
ama derdê dewleta Tirkiye newe. Bi niyet xwe niyetekî xwexwedî niyetekî pak nîşan dide, tenê PKK tasfiye dike û xilas tiştekî pêk nayîne, zihniyetê naguherîne. Duyê manê da dibêje kerem ki. مامۆستا دەبێت دەستبقی حوجێ مرۆڤێژی نقاشم بکە یانی نها وەکەتە ژیانی زمان فەرماندارێکی هەپەگی ژیانی زمان ئارمانجا دەولەتا تورک پەکێکی تصفیه بکە وەل حاصل نها ئەv داکانین رێزوران خاڵقانژی دەمام دبینە تەفگەرە ئازادیدا ئان درێبرین پەکەکێدا ئەv دەرکەتی هۆڵی ev hettanî nava saleke qediyame gelek afêgirîn avîtin lê bilê em dinerin dewleta Tirkiyê tam zelal bûye derdê wê bi rastî ne çareserkirina pirsgirêkê ye. Rast e dibe ev projektörê li rojata navî zext lêkiribe Tirkiye anî bi bê astê jî ama Tirkiye hîn jî ne durist e tek armanca wê xuya ye hem li Rojavayê Kurdistanê û heman demê jî li çiyayên Kurdistanê yek di navbera Rojhilat û Başûr û Bakur da bi hevakê hêza Kurd li wê derê jî çekêj desta dadixe. Welhasil yani ji bo min ev peyama bi rêz duran xalqan ev ji min re got an ev nîşan kir di rêvebirên PKK'ê da ji bo vê pêvajoyê bi hewakî din li û tevgerek din hêdî derkeve holê û mecbûrî jî derkeve holê heta ez bi xwe şîrove bikim ji bergê hettanî niha dewleta Tirk gafekeke avîtiye mirov bibêje dewleta Tirk bi rast durist e rûxmî wê li Rojavayê Kurdistanê çi ji desta hatiye da ku li Rojavayê Kurdistanê bi hewakî tişteke nekeve destê gelê Kurd û herî dawiyê jî ev barak û nizanim welhasil Kupr û ev fermandarê Amerîkayê CENTCOMê û şandeya Rojavayê Kurdistanê çû Şamê û li wê derê jî hinek tişt hatin nîqaşkirin û hinek gafên pozîtîv hat avîtin dewleta Tirk ev bihîstiye ve rojê dawiyê em dibînin rêvebirên dewleta Tirk çawa gefal Rojavayê Kurdistanê xwe û dema em vana û vê axaftina bi rêz duran kalqantînin hemiya tînin berhev em dibîne di tevgera azadiye da di PKK'ê da weke bibêje êdî baweriya wan şikaye û şansê danin Tirkiye êdî bi ber bî dawiyê tê. Nizam tu çawa lê dinere? Nezana li gotinê wî ez hew didim gotinê wî berhev bikim. Mesela Tirkiye wê teslîmê hêzên cîhanî bibe bi hêza ku ji wan bigire hewl dide di serî de civaka Kurd jin û civaka Tirkiye bi temamî biheçiqîne. Viya jî ez denîm ser ekranê viya te şîrovekir û bawer dikim. Ev jî maqsed bikeve qeydan. Tiştek ku te pirsî li ser çi te pirsî bû Ronî? Yani mi got li goreyê min nal em deman vê peyamên dewleta Tirk di van rojê dawiyê dan derheqê Rojavayê Kurdistanê yek bi Barak û Kupr fermandarê Amerîka û Mazlum Kobanî welhasil şandeya heyeta Rojava çû Şamê û hinek gafên pozîtîv hatin avîtin heman demê jî Amerîka piştgiriya xwe hat Rojavayê Kurdistanê jî bi wê hatina Kupr û Barak jî piştgiriyeke Amerîka dîsa derket holê û weha çû Şamê û hinek gafên hinek agahiyên pozîtîv hatin ama dewleta Tirkiye weke bibêje agir vêkeve li pê hev peyamdan ka biral qesede nizanim em wa qebûl nake li pê lîstikayê qesede û haya me jê heye bira nizanim çi çi û welhasil heman demê jî em va dakaniya duran kalqan jî weta vê tîne ber çava vê reportaja wî em tîne ber çava di rêvebirên PKK'ê da di rêvebirên tevgera azadiyê da ev qenaat hasil bûye. Me gafin mezin avît dê dewleta Tirk xuya ye ne durist û ne duristbûna wê derketiye holê ji nav pê ve şansê me dayî dewleta Tirk va şansa berbî dawiyê hatiye ez wiha dibînim tu çawa dibîne? Tiştek ku ez dibînim wî rojê Salih Müslim jî digot eleqa pêvajoya me a li Sûriyê eleqa wî bi pêvajoya li Tirkiye tune ye. Eger di demên pêş me de di rojên pêş me de eger qesede rêveberiya xweser pêvajoya tevlîbûna nava hikûmeta Şamê eger bidomîne eger bloke nebe nesekine tê wê manê rast e.
pêvajoya li Sûriyê Rojava bi înîsyatîfa hêzên navnetewî dimeşe Amerîka, Fransa baş e eleqa wî bi Tirkiye tune Tirkiye nikare müdaxele bike. Ez ê wisa fehm bikim. Eger van rojan sekanekî çêbibe tevê manî ku Partiya Karkerên Kurdistanê biryar daye heta ku Öcalan neyê berdan ne li Rojava ne li Qandîlê ne li Ewropayê tu derekî din guherîn çênabe biryarên ku hatine girtin wê nekeve pratîkê. Yani Kurd wê di nava xwe de guherîn û veguherinê çê nekin. Ji bo pêvajoyê. Ama bi qasî ku me fehm kir tevlîbûna Qesedeya nava artêşa Sûriyê eleqa wî bi Tirkiye tune Tirkiye xwe wisa nîşan dide mîna ku tê de cih girtibe. Halbikî ne rast e. Em dizanin ku pêdiviya Amerîkayê bi Qesedê heye ji bo ku bikaribe aramiyê saz bike li Sûriyê. Ev çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye, çeteyên girêdayî Colanî, Virda wê de ew ne kapasîta wan heye ne hêza wan heye ji bo ku bikaribe îstiqrarê çêbikin. Aramiyê çêbikin li Sûriyê. Ez wisa fehm dikim. Bi piştgiriya İsraîlê, bi piştgiriya Amerîkayê ez dibêjim hebûna Qesedê di nava Sûriyê de mühîm e. Di vê dawiyê de yê pejê jî qebûl kirine, yê pejê weke lîwayekê Qesedê weke sê beş dikeve nava artêşa Sûriyê. Sê beşên cuda. Bawer dikim ew tekoşîna li hember terorîzmê heye. Ev milîtanên taybet diş terör navî çi ye? Yat e. Yekîneyên antîterorê. Ez bawer dikim ew hene normal Qesedê heye û YPG heye. Vana lîwayên cuda ne di nava artêşa Sûriyê de cih digirin û herkes karê xwe dike. Asayîşa temamê Rojavayê Kurdistanê ya her du taxên Helebê jî dibin perçeyekî Wezareta Karê Navxweyî. Yani weke hêzên polîs, weke hêzên zabita dixebitin. Yani min wisa fehm kiriye. Ez dibêjim kontrola askerî ya Sûriyê dikeve destê Kurda. Yani ew hêviya min heye. Ev jî nel gur daxwazê dewleta Tirkiye ye. Yani bi kurtasî tiştek ku divê em fehm bikin di pêvajoya di navbera Qesedê û artêşa Sûriyê de Tirkiye tune. Ez wisa fehm dikim. Ama tiştekî jî dernake volê yani ev daxeniya bi rêzduran xalqan bi hawakî nîşan dide ev pêvajoya ya bi bangewaziya Baxçelî û her wiha piştgiriya bi rêz Öcalan û bi banga bi rêz Öcalan û çawa kongre pêk hat velhasıl ev hawakî hatiye astekî êdî nameşe. Yani çawa nameşe dibêjin yani rêveberên tevgera azadiyê dibêjin dewleta Türk em dibînin na tu derdekî wê vê pirsgirêkê çareser bikinîne tek derdê wê bi hawakî Kurd bixe Kurd hîn zêde nehêle ev Kurdê rabûye ser xwe hinekî bûye xwedî hêz cîhanê û li her rojata navîn bi hawakî dixwaze pîvî bibire çeka wî ji dest derxe lê belê em jî ne zarokin em naxapin bi gotinên şîrîn bi bestên xweşik dewleta Türk nikame bixapîne ez we fehm dikim. Wexta wisa bijî ev pêvajo hatiye derekeke li derekê asê maye. Pêvajo xitimiye wisa xuya dike. Li meclîsê jî niha edî ew aliyê İYİ Partî êrişê Dem Partiyê dikin. Zihniyeta êrişkar çêbiye. Eger hikûmet bibîne ku nijadperestên dewleta Tirkiye di nava civaka wan de dibin xwedî îtîbar pêş dikevin. Yani nijadperestî, netewperestî pere dike li Tirkiye. AKP dibe ku vê meselê xirab bike ji ber ku pêdivî AKP heye di hilbijartina da dengekî bilind bigire. Dikare dîsa pêvajoyê xirab bike. Her ku hilbijartin nêz dibe ev netewperestî bilind dibe. Hewaya netewperestî li Tirkiye. Pekî mirov nikane vê jî wa bikirin ha bi rêz duran xalqan ev agahiyê cemetu agahînînin ha agahiyên tên berdestê rêveberên tevgera azadî ji dûr ji kur agahî tên berdestê wan. Yani ev axaftin ev axaftina ev reportaja derek gelek polîtîk da jî hat. Yani war xuyayê ew jî aynı vî tiştî dibînin. Gelo dibe hîn zêde agahiyên Kurd berdestê wan hebe. Dake dibîne nar dewleta Türk bi rastî dixwaze vê têk bibe. Armanc yani zelale ne ku çareseriye armanc
hinek tiştê dibin. Vekilî dibêje divê qanûna poşmanî derxistine. Dixwazin derxin yani. Ew ê derxin. Yani ji vê ya zêdetirî çi heye? Yani vê derê min xweste dîsa bînim ser ekranê yani qanûna poşmanî derbixin. Welhasil ez dibêjim hevalên ku mereq bikin dikarin biçin axaftina Duran Kalkan godar bikin serî heta dawî hem yani di bername me de jî heye. Wekî din çi heye berdestê te li Rojava li Başûr? Yani weke xala daha jî min ji vê hevpeyvîna birêz Duran Kalkan ev jî girtibû. Yani van mesela weke didî Erdogan çûye Şarm el Şeyxê û çawa ka çûyê wê derê çî kan wan digo zalim bû ji weke xala daha min ev girtiye. Dibêje welhasil çûye wê derê alîkariyê ji wan dixwaze. Da ku çawa Kurda hîn têk bibe, çawa Kurda hîn zêde biqedîne. Ma hûn nabîne dibêje. Dibêje ji wan wendê em cehilin yani ji wan de em cehilin û me cehil de hesibînin. Welhasil ev jî girîng e. Li ber destê min yani Rojavayê Kurdistanê mamoste berê em derbasî wê bibin. Ev daqeniya Duran Kalkan destpêkê jîmanî û zimana birêz Duran Kalkan girîng e, dîrokî ye. Di dereke gelek girîng de hat û tiştê dibêje zaten me tirsiya gelê Kurd e, me tirsiya me her kesî bû. Neke xwe nedijî pêvajoyê min û tu jî nedijî pêvajoyê muheqeq. Boî pêvajoya min dixwaze pêk pê û weke birêz û jiran yekemîn azad be û mafê gelê Kurd biyên mafê xwe. Çi ye mafê? Mafê ziman û welhasil û welhasil. Vana hemî fermî bibe. Têkevin ya qanûnan fermî bibe. Lê belê bi xwe jî bawer nakim ev nabe serî bi vî hewa. Yani ew tiştê ji gelê Kurd dixwaze, tiştê ji tevgera azadî dixwaze û heman ji her hêlên Kurdistanê dixwaze teslîm bûne. Xuya ye, çawa xuya ye yani birêz Duran Kalkan eşkere got nehêlanin teslîm nabe. Yani bêrûmetiyê ji me dixwazin wî hewa tiştekî wisa nîne. Welhasil ev li goreyê min lewra gelek girîng e ev şik û gumanê di hişên gelek Kurdan da hebû dihat nîqaşkirin nîqaş dikirin li derve li hundir ev zelal bû derket holê û lewra ev reportaj girîng e dîrokî ye. Hevalekî erê Yılmaz balê dikişîne ser armanca dewleta Tirkiye ji bo têkbirina Rojava. Divê armanca Tirkiye Rojava ye ew jî heye. Duran Kalkan bahs nekiriye. Rast me ez rast natim. Da axaftina wî de ez rast nehatim ku dewleta Tirkiye bi rêya vê pêvajoyê dixwaze Rojavayê Kurdistanê bê per û bask bihêle. Ama heval dizanin me vê derê pir bahs kiriye rast ew jî heye. Yani belki min xwendiye hewcê dîsa têkevina welhasil belkî vê gotin pêk nîne zaten di vê peyama reportaja birêz Duran Kalkan da zelal e. Yani dibêje mesele gelê Kurd weta bu gelê Kurd feq nake ha Rojhilat ha Rojava ne meseleyê vê zelal dibêje. Adin di bernamê te de zaten me ji dest pêkê de got pêvajo mêvajo nîne pêvajo çawa gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê statûya ke fermî di nav qada navnetewî da vê statûyê ji xwe re neke weke sîwanekî pê bigire û pê xwe biparêze ev neke bi destê gelê Kurd. Welhasil û bi xwe baweriya min jî ev e dawiya ra wê pêkbîna an pêk anîye ha çi heye niha ev nîqaşê ev muzakere an pêvajoya di navbera Rojavayê Kurdistanê û Şamê de tê meşandin dibin bi hawakî sîwana Fransa û Amerîka da hinek tiştê xweş gavên Kurd têk avîtin berî vî di bername te de dawî de jî min gotibû. Mesele ajan da gelê Kurd wexta Kurd be Kurdistan be û gelê Kurd be netewên pêkhateyên li wê derê ew jî tev gelê Kurd dijîn li axa Kurdistanê dijîn ha Suryanî ha Asûrî û Türkmen û êdin wexta armanc ew be hewce ye mirov dibe hinek tawîza bidin lê belê nehelandin pir girîng e. Yani ha weta ye pejya Rojavayê Kurdistanê bimîne tiştekî gelek girîng e. Qesede Rojavayê Kurdistanê ew li wê derê wek hêzekeke parastinê be û hinek perçê xwe jî tev li artêşa Sûriyê bibe wana gelek girîng e. Dibe niha îro gelê Kurd nikane statûyeke navnetewî fermî bigire ama
Qayran û dibê çi aloziyên rojhilata navî naqede. Va mesela gaz de çareser bibe nebe qayranekî din kaosekî din wê dest pê bike. Wê çi ye dest pê bikin berê xwe bidin Îraqê ev hertê şabî wê ji holê rabe. Başûrê Kurdistanê wê xwe biyên statya kidin astekidin ya wê bikeve. Bi vê hewa jî ew jî nameşe. û hêdî hêdî berî li Îranê ye. Yani ya Îranê bi tamamî teslîm bibe, teslîmî çi bibe? Teslîmî hêzên rojavayî yani dewleta Amerîka û Ewropa teslîmî va hêzana bibe û ji bo xizmeta wan kar bike yana wê şer li hemberî wê pêk bê. Ev bi ji her do yekin. Dewleta Îranê wexta li hem yani ji bo va hêzana têkeve bin emrê va hêzana zaten wê proja bidin ber dewleta Îranê. Yani dewleta Îranê bî hewa jî namine. Mecbûr e dewleta Îranê jî weke Sûriyê çawa niha Kurd wê lê bibin xwedî hêz û divê çi hebûna Kurd wê nasnameya Kurd qebûl bibe têkevin zagonan û welhasil hewce ye ev jî li Îranê pêk bê hem ji bo gelê Azerî hem ji bo Kurd û yê din. Wana werxuyeyim lewra pir girîng e Rojavayê Kurdistanê Kurd hêza xwe a leşkerî biparêzin. Hêza xwe a leşkerî biparêzin. Hêza xwe a leşkerî parast û şûnda êdin wê ne pir girîng be. Ya gelek heval dibêjin ev salekî em dizanin ku dewleta Tirkiye sextekar e, naçe serî, pêvajoyê bi rêve nabe, taktîk dike. Ya heval no rast e, hûn rast dibêjin, herkes vê yekê dizane. Ama rêveberên tevgerê jî dixwazin biceribînin. Madem dewleta Tirkiye ditirse ji guherîn û veguherîna li rojeta navîn konjonktûrekê nû ya siyasî çêbiye, şarê sêyem yê cîhanê li ber derî bû. Dewleta Tirkiye ji ber tirsa xwe dibêje hemêza Kurda. PKK jî şansekî dide dewleta Tirkiye. Dibê tamam madem kî tu xwestet tirsî were em bi hev re vê meselê hal bikin. Wextê ku girêya wî pişt dikeve êdî wextê dibîne ku sibê dûsbe bi İsraîlê re dikare bibe dost. Tu Trump dît hat hinekî şor bû. Niha êdî hêdî hêdî xwe tûj dike, gotinê xwe xirab dike, helbet pişta xwe dide Kurda yani. Mamoste vê tiştekê bîra min hewiyê dibîne ziman. Yani yek dewleta Türk niha xizmeta İsraîl dike. Tu li İsraîl re hevaltiye nake nika bike. İsraîl dewleta Türk hevaltiye nake werxuya ye. Ana xizmeta wê dike. Ji bo Hamas çeka berde, Hamas dîlgirtiyan berde Erdoğan ji bo Netanyahu çû ber Hamasê geriya. Bi çi? Bi hêza Amerîka, bi hêza Trump. Vê tiştekî em hewceyê wisa bibîne. Adin çi ye? Tu zane? Romî ez viya nebterame dewleta Tirkiye zirnik qîmetê nade milletê Filîstînî. Heta çil sal berê jî milletê Tirk nizanibû Filîstînî heye ya tune ye. Dewleta Tirkiye ji milletê Filîstînê hez jî nake. Di van 10 salê dawî de wisa qîmet dibin navê Filîstîniyan de xwast di siyaseta rojata navîn de ji xwe re payekî bîre. Dewleta Tirkiye qîmetê nade Filîstîniyan. Ji bo Filîstîniyan ranabe İsraîlê nagire nake dijmin. Dewleta Tirkiye min negotiye. Min tiştekî wisa negotiye. Bisêşta tişek bêjim. Tu yê bibêjî madem wisa ye çima vana carinan wisa rakeşî çê dibe. Çi dibêjin? Hilbaskê hev dibin. Em wisa bêjin. Vana li ser coğrafya herema me şer dikin. Ne Filîstînê. Filîstîn bahane ye. İsraîl dixwaze berfireh bibe, Tirkiye dixwaze berfireh bibe. İsraîl hêdî eştera bêjim ez îro pê hesiyam herî dawî di mesela koridora Davut da biryara xwe girtine. Hatta navî ne tenê koridora Davud e, koridora Selhedîn jî. Koridora Selhedîn Selhedîn Eyyûbî navî lê kirine. Yani biryar girtiye. Çawa? Kurd nav lê dikin dibêjin koridora Selhedîn lê belê bi giştî koridora Davut. Ew jî dibêjin Selhedîn hêdî ama biryara xwe girtine. Yani ev koridorekî ve bikin. Di navbera İsraîl û Kurdistanê de wê koridorekî çûnû hatine hebe. Êdî armanca İsraîlê heye.
دولت ترکیه نخوازه اسرائیل به کردان را هفود ناس بکه نخوازه. تمام. یکمین من نگویی دولت ترک فلسطینیا حرس دکه و مثلا فلسطینیا جی دبی روزا ایرو ده ها گرینگ ده حوجه لگازه چه دبی چنا بهم دبینن چاوی محمیه هیا. اما جبوی کرد هایی که خواب ببینه ایرو حوجه ریبرین کلی کردجی و کسی دلی کرد دخواه پر هم نشن غازی کام هرن کدری هم هرن عفرینی کام هرن سری کانی کام هرن گریسپی کام هرن جزیره بوطانیا تف خرابیه کام هرن سورین آمدین بریندار یک طاهر الشی لبر هات کشتن چکا چارنگ والحاصل کام هرن ودرنا دوسا ریبرین کرد بم و دوسا روزنامه‌وانی کرد بم و دوسا روشنبیری کرد بم از نه هیچ نارم غازی نه گفتم مده چه گر حوجه هر غازی نه شوام هر غازی و کی هر شیخ نظام چه شامی کدی باشاری می الش شام الشيخي كذا شو يدري براها اللي بلي كردنا حوجه الكردستاني بمينه نه هو نجيبي الكردستاني بس سري بيجي الكردستاني بقى وطمروف نجيبي الكردستاني بقى وسري بالدار الدم بقى او كس او روزنامه‌وان بيجي سياسة مدار بيجي وكي بيجي شو بقول الكردستاني خدمتين او جرينجر يك ايرو ما بيا اني زمان وشين لا البيواجو وقتي كار دستي عويدا ما حميت شقوت ما طبي كما وقت بيجي ما قلت يعني نفر مثلا ما قلت انا قلت البيواجو ايرو تيك هرجي ويتيك هر ودجيهان لا پردنگ در ناخه يعني كسك لي برسيني ناكه ونبي چما بيواجو تيشو زانه چه خطابو خطا گرك جي عول دا دولتك كناو نتوي وك چاودر ناون ناوبر هبا کی چه خطا دکه که او بواجو خرا کرد چه سوز ها دانین چه سوز به جی هاد چه سوز به جی نهاد لورا او بواجو لوقاله نه ناو نتویه تیک هر روی ذاتن وطا بواجو که بو نبو ناو نتوی وطا بو لوقال ذاتن گلک خویایه و هر دو هیز جی ند آستا هد دا بگرانیا و نوکه مزنبن و پسکری که نال خدا بیجم که چاره سر بکن تو زانه به zaten mesele xapandine. Hatta mesele ne xapandin be jihêzlik dervede ant ne be herî nebe saziyaka navne tewî tew ne dewletek saziyaka navne tewî weke kîjan weke xaça sor ew ê di navkeve û tiştan binivîsîne bibêje vê hêzê wa got vê wa got welhasil ji destpêkê da ev pêvajo bê şahîd û şûhud dimeşe yani bê hêzeke dinin navne tewî an sazî an devlet. İşte bir tek her xarab be kes nizane yani dikala navne tevi de keseki hesab bixwaze keseki bê bike mijar wênîn be ji berge bê desturan hêzê navne tevî û saziyê navne tevî û yani ji xwe Kurda û Tirka di quncikê xwe de di nav xwe da çi gotiye tiştek şekî Kurd û Türk jî ne di astekî dane Kurd kilî xwe 1 kîlo ye Türk tonek kîlo ye yani ne meseleye te û ji Tirka re ez bersiv bidim hevalekî û paşî jî ka fikra te çi ye mesela bê gelo beşdarbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyê wê bandorê li ser planên Tirkiye ên li ser Rojava bike ez dibêjim bandor lê dike eger Qesedê tevlê Sûriye bibe artêşa Sûriye bibe Sûriye bi tevahî bi tevî herêma Rojava dikeve bin garantiya navnetewî ez dibêjim parastina esmanî çê dibe dewleta Tirkiye zû bi zû nikare êrişê Rojavayê Kurdistanê bike ji ber ku sebeb tune ye êdî Qesedê dibe artêşa Sûriye YPG YPJ dibin artêşa Sûriye yani bi kîjan sebebî êriş bike yani wê demê artêşa Sûriye mecbûr e temamê Sûriye biparêze Rojavayê Kurdistanê jî di nav da ez dibêjim bandoreke pozitif heye baş e yani nizam ronî çi dibêjî ji bo wê ne baş e ne pir mesele ya artêşa Sûriye li holê nîne û tiştekî kanî biparêze nîne ev tew ne nîqaş e yani navê Sûriye heye ama artêşa Sûriye li holê nîne yani artêş wata artêşekî li hemberî Tirkiye Tirkiye li hemberî Tirkiye şer bike û biparêze sînorê xwe biparêze jêra nizanim jêra 5 sal lazim e da bu
7 سال لازم وەک وەرە سەویە تورکیە وەیە ئەم وێژ بینا بکەن ئەو نە مەسەلەیە چ مەسەلەیە دەبێت قادا ناونەتەویدا قادا ناونەتەویدا ببێژێ حیرا وای سووریە پرسکرێک نەمایە و کورد و عەرەبا و ئێدنا لە هەب کردیە تورکیە هێدی کانبن تورکیە را ببێژن ینی tev hev yani rêveberên Sûriyê tev hev tevê Rojavayê Kurdistanê tevê Şamê bibîra Tirkiye derkeve yani ev Efrîn û serê kaniyê û girê spî yê bi taha wî bi şertê nikane bi Tirkiye jê derxe dibit vî hewî kane bi Tirkiye ji wan derxe yani bi şer mesela kane bi tu Efrînê bigire serê kaniyê bigire girê spî bigire îro li holê nexuye ye ama evî riyakeke gelek rast da ku mirov Tirkiye hêdî ji Rojavayê Kurdistanê derxe adî jî bibêjim çi ye Colanî bi hawakî dixwaze ez herî kêm ez werdibînim şîrova min hev e Tirkiye lawaz bike li Sûriyê çunkî dawiya dawiyê Tirkiya li Sûriyê bihêz be Colanî qeyûmê wê ye waliyekî wê ye û wexta Colanî bira wê neke bi serê xwe bimeşe Colanî li hemberî Kurda şer neke li hemberî Eleviya şer neke û wan neke wê çaxê ew ihtimala darbeyê leşkerî yanî livekek leşkerî li hemberî Colanî rakin jî heye yanî suîxastên Colanî bikin û welhasil Colanî dixwaze bihêz bibe Tirkiye ez werdibînim Colanî bi hawakî şiyar bûye ez bêqê hêzê navnetewî jî gotiye heyran hegir yanî tu bi xeta Tirkiye here tu nikane zêdeyî 2 sala 3 sal vê derê serteq bibe ya tu gura me bike ya tu vî hawa bimeşe yan jî yana tu hawê Tirkiye bimeşe em ê dibe çi te neparêzin û tu nikane bi serteq bimîne Türk Colanî ji bo xwe biparêze hewceya hêdî hinekî dijî Tirkiye gafan babêje Şêrpiling pirsa te jî ez dibêjim çetên dewleta Tirkî jî wê bibin lîwayekî artêşa Sûriyê ew ê bibin yani tevliheviyekî wisa ne weke artêşeke komî têda grup hene kom hene ew jî belkî herema Azez Cerablus wan dera biparêze ew ê li wan deran hebin yani dewleta ew jî di kontrola dewleta Tirkiye de bin ama weke lîwayekî ew ê wezîfeya sîxuriya dewleta Tirkiye bikin di nava artêşê de dubendiyekî wê hebe di nava artêşa Sûriyê de xeteriya jî heye yani gelek fermandarên Rojavayên Kurdistanê YPG YPJ taybetî YPG yê bi nav û deng li hemberî Daişê van hêzên radîkal û li hemberî van çeteyên Tirkiyê şerrîkî mezin kirine yani bi vî hawa jî dibe hewceya mirov şiyar bibe yani sibê va fermandarana tev artêşa Sûriyê bibû wê de here suîxastê mezin jî her an li hemberî van fermandarên gelê Kurd wê pêkbê li û tevgerê wê hebe li hemberî wan da ku suîxast li hemberî wan pêkbê welhasil ev jî bi xwe ra tiştekî xeterî jî tîne mala te ava hevan em xatir ji hev bixwazin besê îro ronî çi dibêje em xatir ji hevala bixwazin belê em xatir ji hevala bixwaze ev daxeniya birêz Duran Qalxan gelek demek girîng dahat û gelek tiştên girîng binê wan xêz kir bi taybet dewleta Türk ne durist e û em dibîne waye xuya ye ji bo Kurda têk bibe di lîstikê qirêj danin polîtîkê qirêj dimeşîne niha jî çûnên Misrê Erdogan qarşîrojiyê jê ra digot zalim e dijmin e neyare destê xwe danin wan çawa wan jî bike hevalê xwe û hîn kanibe Kurda qir bike welhasil gelek di cîdan ev nirxandina hevanno hevalê ku nebûne abone ji bîr nekin ji kerema xwe re bibin abone bibin endam em vê kanalê pêş bixin bi taybetî di van du mehê dawiyê de ez ji we razî me xwedî jî ji we razî be mala we ava baş e lê dibe em henekî din destê xwe zû bigrin em henekî mezin bikin vê kanalê mala we ava her hebin ronî mala te ava gelek spas spasî ji te û ji heva hemîyan